Daxal ser min in. Em Apo tasfiye bikin. Tasfiyebûna min çi ye? Tasfiyebûna min ji bo meselê Kurd derbaka mezin e. Va tiştê pîs in, xerab in, vî şeklî kes nêzika me nebe. Em em ji bo Kurda çi ne ne çi ne, bi karî me, bi nê bi dengî me li hember çavê alemê ye. Niha yekî bi îrada Cumhuriyeta Tirkiye ji Yekîtiya Kurda bireve, hesayê vê berî lazim e bide. Tirkiye bi çi Tirkiye Kurdistan vala kir. Tirkiye Kurd nehiştin. Faşîzmê Tirk ne li bajor ne li bakur ne li rojhelat. Tu mecale neda Kurdan. Însanê demokrat welatparêz li hember zulma Tirkiye çima bisekinin? Ez di vir de dengê xwe rakim lazim. Werin em bi hev re tecrîd bişkînin û bi Rêbertî re azad bijîn. Dem dema azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ye. Rêber Apo hebûn û jiyana me ye. Berxwedana gel û gelan wê tecrîd têk biçe. Tecrîda li ser Rêber Apo tecrîda li ser tevahî civakê. Serok û rêberî bi navê te ye, navnasê bi navê te ye. Serok û rêberî bi navê te ye, navnaskirina Kurda bi navê te ye. Bêyî serokê Kurda aşitî qet nabe.